Destpêkê de em wek jin heman demê de wek endamên Stêra Zêrîn yên ku wargehê cih digirin ku xebatên ku jinê hunerê dimeşînin. Ev wek qetlîamek dayîn destpêkirin taybet wek qutkirina jinê dayîn destpêkirin ji kar û xebatên ku saziyên jin tê de bi cih digirin. Heman demê de saziyên ku jin hunerê tê de dimeşînin yên ku kar tê de dimeşînin qutkirina jinê ji wan saziyên em şehmezar dikin. Heman demê de Qutkirina jinê ji her statuyê civakê em şehmezar dikin. Ji ber ku weke mafê mirovahiyê, mafekê mirovan taybet jinê jî mafê wê heye ku di hemû xebatên civakê de, hemû xebatên saziyan de cihê xwe bigirit. Ev erkekê jiyanî mirovahiyê ye. Ser vê esasê em vê qutkirina jinê kes van hêzên ku jinê ku ji van cihan qut dikin em şehmezar dikin. Ji bo vê jî armanca wan diyar dibe ku bi zihniyeta xwe heyî, zihniyeta desthilatdar Jinê car din çawa êrîşê li ser jinê bikin, hemû demê de desthilatdarî û destlêwerdan li ser jinê bikin. Armanca wê sereke ew e û hema demê de cihê xwe bêhtir li wan ciho bikin. Ew cihê ku dihêlin ku yan jî lê nabin asteng jî jin tê de bi cih bigirin jî li wê cihê bêmafî li ser jinê tê kirin heman demê de. Mirov nebêjit ku xwe bixapîne bêjit hinek cihan de tê bikaranîn yan jî hinek cihan de destûr tê dayîn yan jî hinek cihan de lê nayê astengkirin. Ew cihên ku nayên astengkirin jî heman demê de li wê cihê li ser jinê cardin destlêwerdan tê kirin, heman demê de bêmafî, desthilatdarî ser jinê tê kirin. Ser wê esasê em cardin vê qutkirinê, qirkirinê ku tê kirin ne tenê li Başûr, li her çar parçeyê Kurdistanê be, li her çar deverên cîhanê bi ku derê bidin, cihê ku jin lê desthilatdarî ser bê meşandin, qutkirin li ser bê kirin, ji erk û mafê wê jiyanî bê dûrxistin, heman demê de Erkê statiyê wê jî civakê taybet erkê jinê ye ku ji hunerê bê kirin em şehmizar dikin ji ber ku yek ji yê ku afirînerê vê hunerê afirînerê vê jiyanê jî jin e. Ji her kesê bêhtir taybet wekî mirovahî pêwîstiyê jinê pê heye û heman demê de mafê jinê heye ku di van cihan de bi cih bigire. Ji ber ku heqê herî sereke mafê herî bingehîn yê jinê ye ku di van cihan de xebat bimeşînin û erk û berpirsyartiyê li gorî civakê bidin meşandin. Heman demê de dema ku mirov li Bakurê Kurdistanê jî temaşe bikitin yanî bi salan e ku bi deman em dibînîn em lê dibin şahid ku çawa qirkirineke ser çanda kurdî zimanê kurdî tê meşandin. Ev tiştek ku em jê nebiyanî ne ji ber ku bi rojane bi salan e ku tê bi serê me li ser çand û huner li ser ziman taybet zimanê kurdî êrîşeke pir giran heye û Heta li ser vê çand û huner û zimanê kurdî jî qetlîam û qirkirinan jî pîs pêk tînin. Ciwanên me tê qetilkirin, kesên ku kurd li Bakurê Kurdistanê jiyan dikin êrîş li ser wan tê pêkanîn. Di her olî de êrîş li ser wan tê kirin. Em vê mirî de jî vê qirkirina heyî şermezar dikin. Ji ber ku dizanin Yanî hebûna kurd, kurdan taybet hebûna çand û zimanê kurd ji wan re xeteriyeke pir mezin e. Mixabin em lê dibin şahid jî yê ku van êrîşane jî pêk tînin, van qirkirina jî pêk tînin bi destê me kurdan jî pê tê pêk anîn. Dijmin vê tiştê jî pêk tînite. Mixabin ev rewşekî pir giran jî ji me re tête. Taybet weke kurd tu vê tiştê bi xwe nasnameya xwe lê bidî qirkirin, destlêwedan li ser nasnameya xwe bikî ev rewşekî xeteriyeke ji. Hemû demê de em taybet wek kurd wek Taybet wek ciwanên Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê me taybet li Bakurê Kurdistanê pêwîst e em dej dej bi berxwedaniyê xwe nekin taybet weke zimanê xwe berdewam kirin, hunera xwe berdewam kirin pêwîst e di her qadê de em van tiştane pêşkêş bikin ji bo ku çiqas em berxwedaniyê xwe berdewam bikin wê dijmin nikaribe ewqas êrîşî li li ser me bikitin ji ber ku armanca wan ew e ku em dej ji zimanê xwe berdin dej ji çanda xwe berdin û Em wê zimanê neaxivîn, wê çandê jî nedîn berdewam kirin. Taybet ji bo valaderxistina wan êrîşên wan jî pêwîst e em van zimanê xwe bi hunera xwe taybet çi şalekê ku kurdî hebit em bikonîn bidîn meşandin. Destpêkê ew soziyên ku ji aliyê hêza Iraqê ve û ji aliyê Herêma Kurdistanê ve hatîn qapatkirin em şermezar dikin. Mesela dixwaze ji nişk korî mesela civakê Dûr bêxe hem dixwaze ku bes bi karê malê ve mijûl be. Naxwaze mesela her jin pêş bikeve, her yanî dûr yanî weke desthilatdar her yanî dûr tê xetin yanî hes nake jin pêş bikeve yanî jin weke afirînerek e yanî her tiştî difikirin, dihizirin, dizonin ku yanî pêş yanî pêşxistina jinê her tim yanî galtir e şiyo mesela zalamekî yan jî desthilatdarekê. Ji ber wê naxwazin mesela jin pêş bikevin ji ber wê sedemê çend soziyên wan ew dî dikin, digirin, qepat dikin yanî ew jinên ku yanî naxwazin jin mafê xwe pêk bîne her tiştî li gorî desthilatdariya xwe yanî rêva dibin. Ji ber wê rastî jî em wê hêlê de wan şehmezar dikin. Weke jinên ciwan ji ber ku çanda xwe, nasnameya xwe bêne pêş yanî divê tekoşîn bide meşandin. Bi muzikên xwe, bi çanda xwe, hunera xwe, nasnama xwe, muzikên xwe divê ku em tekoşîn bide li hemberî wan tiştan.